Li ser lidarxistina civînên amadekarî ji bo lidarxistina kongrê çaran ya ENKSê radiwestin. Mêvanê me Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbüroya PDKSê bi awayekî rasterast tevlê me dibe. Birêz Beşar hevdema te baş be. Destpêkê de tu çawa karê ENKSê di dema salên derbasbûyî de li ser tevaya astan tu dinirxînî di destpêkê de kerem bike. Silav û rêz ji te re û ji karmendê we re û ji temaşevan û guhdarê we re. Yanî karê encûmenê êgana wek tehdîratê dikin, amadekariyê dikin ji bo kongrê çara. Bi rastî zû de zû de ev kar dibe û zû de ev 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 muhawelat dibin ge em em konger girêdin lê mixabin wek hûn tev dizanin eva demek dirêj derbas bû ser kongrê çara ge nehiştin ji 2018 de wan nehiştin Kongrê me bê girêdan û hetanî ana yanî gerek ana du konger sê kongerê din hatiba girêdan ji ber her du sala carekê bi rastî em konger li bi dar dikevin. Ji ber vê yekê dibêjim gelek meselê encûmenê ketine ser hev tevî gi pêr jî di riya civatê encûmenê rê guhertin çêdibû meselen rêase çêbû. Tadîlat ketin ser bernamej, tadîlat ketin ser nîzam daxilî, tadîlat ketin ser meseleyê mekatiba der, tertîbat nedibûn, diberin jî tevî konger çênedibû, lê ji xîlal meclisê bi xwe meclis dibirin bedêrî konger û karê xwe, tiştê xwe, guhertinê xwe dikirin. Îro aniha bi îtîbar dak dirêj çêbûyê, dê kongerê çara li dar neketiye, ez dibêjim tehdîrat xweşik jêr çêdibin, anha wek we kerem kir jî anha lîcan çêbûne yê întîxabata her 5 lijnê me çêbûne, her lijnak ji sê kesayî yekî rîasetê didê emanene û ew ê menatiqa jî li xwe li xwe tewzîe bikin, her kê du sê menatiqa çar mentiqa wê li xwe bibin meheliyata. Û ew întîxabatê xwe bi cî bikin û wesaiq jî cahiz in, wesaiqê me ê ê ê konger cahiz in, teqrîra siyasî, bernamcê siyasî, nîzama daxilî, ew lewaihê din, ew bi karê tertîbatê dibin ji bo ji bo konger, ew mesail gelek tişt dibin bi rastî û ez dibêjim ew ê di midda kin de yanî li gor hatibû qerar qerar hatibû dan. Li dor serê mehê lê ew ê hinkî bi exir piştî serê mehê belkî şorê çend roja piştî serê mehê ew ê konger li dar keve û ew ê em hêvîn jî ge wê ew ecwa menexat ew erdî wê hebe munasib ge em karibin vî karî berdewam bikin û em serî bikin û em bi netaîc û qeraratî girîngî xizmeta miletê bikin. Ji xwe niha te behsa guhartinên ku ENKSê niha hewl dide ku bike di kongrê xwe yê çaran de amadekariyên ENKSê ji bo lidarxistina vî kongrî. Eger em li ser destkeftên ENKSê di salên derbasbûyî de bikin, bi nerîna te ENKSê çi destkeftek ji bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi dest xistiye di çend salên borî de? Çend salê borî de ez dibêjim ez dibêjim ENKSê gelek şixul kirin. Çi ser asta opozisyonê, çi ser asta nav milet û der, çi ser asta gitidî xizmeta mubaşir cîna de di wan wextê teng de. Ji xeynî vê jî bi rastî karê encûmenê wek hûn tev dizanin karekî siyasî ye. Encûmen karê xwe di hundir de jî dike û ji der jî wek karibû fiqî di navêna. Bi cuzek ji opozisyonê û bi nefs waqt şixulê xwe jî li hundir dike, tevî dewletê ku dibin çi ji rejîm çi ji çi ji sulta PYD'ê çi muhim tevî zehmetiyek derbas kirin, girtin û hebs û der û vir duwê de lê encûmenê bi rastî jî karê xwe berdewam dikir, bi xurtî karê xwe eda dikir û tertîbatê xwe û tiştê xwe dikir û îro jî ana anha jî yanî yanî wek me pir cara gotiyê Di mehafilê dewlî de hazir dibe, di lijna destûrî de hazir dibe, di gelek mesele ciyê lazim tê de hazir bibin hecem hulefa, hecem dosta. Doza kurdî yanî dewrek esasî tê de sereke tê de lîst ki doza kurdî îro bibe dozek cîhanî yanî ya alem pê mijûl dibin. Yanî bi rastî jî encûmenê tevî îmkanatê mutewada û tevî zehmetiyê ki didîtin, tevî ew tiştê hana lê ez dibêjim karîbû Gelek erkê xwe bi cî dikî. Birêz te got niha amadekariyên lidarxistina kongir tê kirin. Gelo wê kengî yan jî em bêjin dema lidarxistina kongir hat destnîşankirin yan hîn nehatiye destnîşankirin? Yanî ez nikarim bêjim te dî ro û saet û çawa lê hatî nîşankirin eno meselen berî berî niha yanî wek biryar eno lazim Temmûz derbas nebe. Lê vê serê me dî hinek tişt hatin pêşiya me û kar û vir duwê de got tişt pê nayê heger çend roja pişt jî ket xem nake. Lê wek roj û saet tehdîd nebûye heya niha. Yanî yan di dawiya vê mehê de bi yan jî di destpêka meha bê de bi. Hîn dem nehatiye destnîşan. Destpêka tebaxê yanî wek hefta ewil heger hinkî yanî el dor heta dehê tebaxê ekîd ew ê bibe li gor tewequatên me. Belê. Birêz Beşar, te behsa karê ENKS'ê te kir, te got kar û xebatek baş kiriye li ser tevaya astan. Destkeftin baş jî ji bo gelê Kurd bi dest xistiye. Eger min ser kêmasiyên wê jî bisekin, ji xwe bêguman kêmasiyên ENKS'ê jî hene. Ji bo çareserkirina wan kêmasiyan di kongir de wê bi çi rengî be? Gelo wê ew kêmasî werine çareserkirin bi nerîna te? Baweriya min de yanî kar bê bê kêmanî nabe. Ez dibêjim encûmenê şaştiyê wê ekîd hene, kêmayê wê ekîd hene, tiştê wê ekîd hene. Çima min ne tevlî dikir bi rastî bes min got tevî zehmetiyê hatin pêşiya karî bû gelek ji erkê xwe bi cî bîne. Îro jî ez dibêjim ew kêmayê gidibûn Belkî car dijî bi temametî bi serî nebin ew ew kêmayî tesihîh nebin. Lê ez dibêjim qedir li imkan qedir li imkan encûmen bi xurtayî ew ê li ser bisekine û ew ê bixwaze tiştê seh bêtir dax û kwîr bike û bêtir jî tiştê ê şaştiyê wê qedir li imkan li ser bisekine durist bike û karibe li ser karê xwe berdewam bike. Ez dibêjim hinek tişt hene bi destê me re ne, me re kar bike, hinek tişt jî hene belkî Ne bi destê me re, ji ber têkiliyê xeynî me re jî tê de ne, ê ji dervî me re tê de ne, ewana me re yanî ne li ser me re tenê disekine, ser me re wan tev da disekine. Ewana belkî ne di ne ne di zefta me de bin dibişînin, lê ez dibêjim em ê ew ê encûmena me karê xwe ji heta jê bê wê bixwaz tiştê xwe yî sah bike û wan kêmaya jî kêm bike. Ji xwe her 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 di vê derbarê de birêz Beşar ji xwe xelk jî dibêjin ku helwêsta ENKS'ê û partiyên di nava ENKS'ê de derbarî gelek mijaran de ne yek e. Eger wekû nimûne em bêjin derbarî danûstandinên kurdî-kurdî, derbarî îtîlafê, derbarî rewşa Efrîn, Serê Kaniyê gotina te çi yê di vê derbarê te? Li cem me li cem me hinek ana encûmena me de bi rastî encûmena me de hinek sewabit hene. Ew sewabit li cem me wek bêje stratîcî ne yanî yek jê mesele no ê me em em mesela Sûrî ezma hela ezma Sûrî em dibînin bi mûcba qerara dewlî 22 54 bi mûcba merceiya Cinêv reqem yek sala 2012 yanî em em va meselena em em xweşkayî ser dikin em ev yek ji sewabit e. Du dê meselê yek helwest û yek rêziya Kurd Li cem me ev jî ji encûmenê li cem encûmena me ji tewabitayî ew jî yek esasî li cem me yanî em mesailê xwe yê esasî ê qewmî ê wetenî evane ev dibê sereke ne ê sisiye em bi rastî jî mesela rêbaza Berzaniyê nemir rêbaza kurdayetiyê em vêya em em wek dibêje em xwe ji ser ebeden ebeden em ê herîs bin li ser û xwe nedin alî. Û em ê dûr jî bi rastî mesele wek me ana anî ziman jî berî niha me got tişta hene ne destê me ana yek helwest û yek rêzî em ê gelek hewl bidin ke em karibin vê meselê cardî vegerîn û xweşkî seraser em baş bi cî bînin lê ez dibêjim ez dibêjim ne li me vedigerin yanî hinek tişt ne eydê me meselen ev ê ya yanî li me û wan û li wesît jî ew ê li nav me wan de Li ser Amerîkana disekin, li ser wan disekinê û li ser me jî yê me jî etraf in, kar in yanî yanî aliya qerarê ne ji hizbkê yî ne ji nizam çi ji ber ji encûmenê yî musteqilî in, ehzab hene belkî carna nerînê wan ne yek in lê ez dibêjim her wer ke me bide ke me bide yekrêzî yek helwest di ji nav miletê me de ev yek tiştê serekenê yê stratîcî li nav me de. Birêz Beşar, em ê bên ser guhertinan bisekirin ji xwe te destpêkê jî te ameje pê kirî. Dixwazim vegerim ser heykeliya ENKS'ê ya rêxistinî. Gerek bi çi rengî bi baş e ku di kongrê çaran de yan jî gotobêjî li ser were kirin yan jî çê bibe û derbarê aktîvkirina rola ciwanan di nava ENKS'ê de pêwîst e çi were kirin? Bi taybetî ser rola ciwanan. Li cem e anha yanî weke heykelî mesela rîase wê bimîne. Rîase bes mumkin e guhertin tê çêbe, mumkin e yanî ew tedîlat tê çêbe ya mumkin e yek du du sê belkî zêde jimar bên ser. Meselen li cem me li cem me divê nûnerekî ne hizbî hebe, nûnerê ê musteqilîna hebe, nûnerê munezemata hebe, nûnerê nûnerê birayê me yezîdiya hebe. Yanî di rîase de heta. Di emane de di ku de bi. Yanî evena şeklek ji tedîlê ne. Em nabên texyîrê ji ber rîase berê heyî bes şeklek ji tedîlê ye. Mesailê ê ê ê muhim ceme ê ê emelî meselê temsîla wan di konger de a jinê a xorta û tulaba evana munezematê wek vê ê ê ew îtîhadat û munezematê ê hene tabiê Ehzaba ne tabi'ê meclisê de ewana wê temtîla wan tê de hebe, ê mujtema medenî temtîla wan tê de hebe xweşikayî evana labud evana tişt li jê yanî yanî ji heqê tev dayî ê bê konger xwe bireşihîne ji rîase re ji emane re ji mekatiba re ji ji wan lîcana re ji çi re xwe bireşihîn karê û ez dibêjim ew ê qeder imkan muhawele bibe ge ev ê bên konger kes bêkar nemîne ji xîlal encûmenê piştî heya ame bê întîxabkirin bê çêkirin. Hey'a ame, Hey'a ame, êk tê de kes bêkar nemîne. Her kê mijûl bi karê xwe, muwezza bid mekatiba de, her kê karê bi karê xwe eda. Birêz em li ser rêgirîkirin li derbarê yan jî li ser lidarxistina kongre eger em bisekinin ji xwe beriya niha PYD'ê rêgirî lidarxistina kongrê ENKS'ê kiribû. Yanî egerek heye ne dûr e ku careke din PYD'ê rêgiriyê bike. Çi planek we heye yan jî em bêjin bedîlek hatiye amadekirin eger rêgirî hat kirin li pêş lidarxistina kongreyê ENKS'ê? Em em yanî wek em nehiştin em kongreyê xwe girêdin. Ez dibêjim wek me berê çawa dikir em ê bi nefsa endama bi nefsa wê em ê muhawele bikin. Heger em ser xîlalê çêkirina meclisê bi şeklekî ji eşkala em ê em ê wî karî bi cî bînin. Yanî vê carê jimara kongreyê me nebûye ededê pir e, îsba kindik zêdetirî hey a em em karin ser defeata be, em karibin di cîrî em karibin li gunda, em karin bi dizî, em karin bi çi rengî heger di roja muqerer ke em li hev vehewin ke nehiştin em bikin jî ne mumkin e em ê bimînin Mûsir ke em karibin kongreyê xwe bi cî bînin. Bi wan endama ji bo em karibin heya xwe yê am çêkin, mucerred me heya xwe yê am çêkir, tu bişe meşakilê me namîn, em ê karê xwe yû mekatibê xwe û lîcanê xwe yê din berdewam bikin. Ez dibêjim ez dibêjim hêviya me ew e ku tu tu me wan neadanînin û tu rê li pêşiya me negirin û bêhn em karê xwe berdewam bikin û wextê nehêlin em karê xwe bikin. Ev rîsaleyek xurt e ku dibêje em ne bi yek rêziyê re, em ne bi yek helwestê re û em ne bi yek rêziya saf ne bi yek rêziya kurdan re û ne bi helwesta wan û ne ev rîsaleyek xurt wê çaxê didime re xelk gişt milet tev dinas dike ke evana çi dikin wê çaxê bêtir ew ê xwe jî biêştînin, ew ê xwe bifedihînin û ez dibêjim em ê jî bimînin Mûsir ke em karê xwe bikin, em ê li bin dewan nemînin, em ê karê xwe muhawele bikin. Bi çi rengî wek berê me dikare em car dî bikin? Birêz me behsa heykeliya ENKS'ê ya rêxistinî me kir. Eger min li ser programê ENKS'ê ya siyasî jî, di warê siyasî de jî em bisekin ji xwe dawîn pirsyar e. Di pêşerojê de pêwîst e programê siyasî ya ENKS'ê bi çi rengî be? Li cem me li cem me ew nizam daxilî jî tedîlat ketine û bernamejê siyasî jî tedîlat ketine û teqrîra siyasî jî heyî bê xwendin ew jî ew jî şerhek wadih ji bo mewqifê ê îro re ê berî nuha re û afaqê musteqbelî bi çi rengê Ew tedîl çi ne? Eger çi me behsa Bernamij tiştê esasî hene ew dibîne sabit, mesela kurdî, kurdê Sûriye çi ne, bi çi rengî, çawa, ewa tiştî sabit in. Hema mumkin e uslûbê kar hepkî bê guhertin. Ew jî ew jî teban biryar ji konger re yî. Ana çi tiştê dibin di îro di berî konger mucerred muqterehat in, nerîn in. Yanî em a celsa kiriyê, ana berî konger em ê celsa dijî bikin, em ê li ser gelek mesail bisekinin. Yanî zana bêjin wê filan tişt bi wa bê guhertin. Wê bimîn xelat yanî mumkin e ne wiha bî. Çima biryar yanî ana ez çi bêjim muqterehat in. Tiştê hene ana tev di muqterehat in. Biryar a kongerê wextê em rûnên konger wan tişta na qirar bikin wê çaxê em eşkere bêjin ma me ev tişt tedîl kir, me ev tişt wiha kir ya ev tişt bû ev tişt nebû. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Beşar Emîn endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.